هەسەدێ لە باژارۆکێ هەجین مانۆرێکە لەشکەری ئەنجام دا. ئەنجومەنە لەشکەریە هەجین مانۆرێکە لەشکەری لە وی باژارۆکی کۆگرێدایی دێرا زۆرێڤەیە ئەنجام دایە. ئەف دیمەنên ku hûn li ser ekranê dibînin dîmenên wê manora leşkerî ye ku hejmarek ji endamên Hesedê bi bilindkirina aleya û pişt re jî bi nemayîşa leşkerî di nava bajarok de ev manora xwe bi dawî kirin. Encumena hecîn ya leşkerî ragihand ew ji bo rûbirûbûna her êrişeke Tirkiye li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê amade ne. Serkirdeyên encumena hecîn ya leşkerî gotin wan hemû amadekariyên xwe yên şer temam kirine ew ji bo parastina navçeyê bi temamî jî amade ne. Wekî din encûmenên leşkeriyên ser bi Hesedê ve hemû daxuyanî belav kirine, di daxuyaniyê xwe de dibêjin wan hemû amadekariyên xwe ji bo berevvanîkirinê kirine. Weke encumena leşkeriya Girêspî ku gotiye eger Tirkiye êriş bike wê berevvaniyeke bêmînak li tevaya eniyên şer bibîne. Her wiha encûmenên Reqa, Minbic, Dêra Zor, Tiltemirû Zirgan tekezî li ser heman mijarê kirine.